Te qe okul xwend? Na. Çima? Bismillahirrahmanirrahim. Ha hûn ê dibînin. Ev keçika ha heya fêhêtokî şermokî. Divê ma te mekteb xwendiye dibê na. Erê bila mekteb nexwendibe bi kêmayî dike. Devayekî vayê ku mekteb xwendina Li va TikToka de hûn ê dibînin, di va televîzyona de, di va sikaka de. Erê mektebxwendîno, nê hûn dibînin çiqa bêedeb û bêheya û terbiyesiz in. Ê vê mekteba wê tune ye, lê edeb û heya û fêhîtî û şermiya wê heye. Ê wanê dî mektebê wa hene, unîversîteyê wa hene, îş û karê wan heye, lê ne heya heye, ne fêhîtî heye, ne şermî heye, ne edeb, ne terbiye. Ka êdî kî çi xisarê dê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê heya ji îmanê ye. Ya Rabbî tu hafza me bike ji wî rûyê ku ji fêhêtiya sohr nabê, şer nabe. Mêzene çawa fêhêtokê dibê xalê min min mêzênî ez fedî dikim. Mêze xalê wê pê li dişta wê. Xalê wê li pêşberî wî xalê wê ya. Dê vayê TikToka de mektebxwendî ne, unîversîte mezûnî ne. Ne ji pêr xalê xwe, birayê xwe û apê xwe ve Ji pêr dunya alemê ve û bi zilamê xerîb re tiştê fehş û çepelê bêedeb û terbiyesiz dibêjin û heya nakin. Hûn ê wa dibînin. Allah Teala behsa keçê Şueyb pêxember dike. Dibê wecaethu ihdahuma temşi ala istihyaen. Dibê yek ji wa keçika hat ba Musa bi heya û fehêtî dimeşiya. Got were got bavê min dibakê te, got heqdesta te, got te pezê me ji me re av daye bidê te. Qiseta wê di sûretê Qesas ayeta 25 de. Barferehî hin ji xwe re lê mêzênin. Allah Teala behsa keçê Şueyb dike dibê bi heya bûn, fêtokî bûn, aha weke vê keçikê. Yani şermokî ye. Ha ev heya ji îmanê ye. Got wê jî mekteb xwendana û li ber televîzyona mezin bûbana heya wê wê tune bana, fihêtî wê tune bana, şermiya wê wê tune bana. Ka êdî kîjan baş e? Ha bila weke wê bê, xwezî qîzê me kurda hemûa mekteb nexwendana lê bila heya û fihêtî û şermiya wa hebana. Îro bûne xwedî mekteb, bûne xwedî sinet, bûne memûr, bûne nizam çi, bûne nizam çi lê ne heya heye, ne fihêtî heye, ne şermî heye. Hûn ê dibînin di va TikToka de bê çi dikin çi nakin. Ne hewceyî dest bêjim. Tişta ku jin û mêr bi hev re ne xeber nadina wana ji pêr dinya alemê ve ji milyon însanan re xeber didin. Cihê wana ceheneme ye. Ew ê ku fehşatiyê bela dikin di nav bawermenda de Allah Teala dibê ji wa re ezabekî bê êş heye li dinya û axiretê. Sûretê Nûr ayeta 19 a. Heft xwezî bi vê keçikê. Lê ne bi vayê di TikToka de bê edeb û bê heya û terbiyesiz.